Li Qazaxistanê bi dehan ciwanên Kurd di warên cuda yên werzîşê de navê xwe di lîsta çempiyonên cîhanê de dane nivîsandin. Yek ji wan Elî Baloyev e. Malbata boksêrê Kurd sala 1937 an ji Ermenistanê hatiye sirgûnkirin Qirgizistanê û sala 1994 an jî bar kiriye Almatayê Qazaxistanê. Elî di zarotiya xwe de bi temaşekirina kasetên vîdyoyî yên Muhammed Elî, Mike Tyson û boksorên din ên cîhanê hez ji boksê kiriye û ketiye rêya boksê. 11 salî ez Moskow bûm çîmpiyon nava zarok erê. Bava me sparsmên bû, guleş dikir. Hez dikir zarok bibe sparsmên, bibe boksor, bibe çîmpiyon de erê ew ez bûm. Ta 20 salîya xwe Elî Baloyev di kulûbên werzîşê yên Kazaxistanê de wekî boksoreke amator serkeftinên girîng bi dest ve tîne. Çend caran dibe çampiyonê Kazaxistanê. Amator boks me dikir master sport de bûm. Erê ji vê karî vê derê ez dijîm Kazaxistan me re nedidan herim olîmpiyada world champion tişta mezin nedidan. Çima nedidan? Mileta nînim ez. Erê ez xwe bêjim. Ji sala 2017 ve Elî dest bi boksoriya profesyonel dike. Sponsoriyê wî jî apê wî werdigire ser xwe. Heman salê li Polonyayê yekemîn serkeftinê xwe di boksa profesyonel de bi dest ve tîne. Alî Balayev. 18 salê ez çûm Amerîkê Tîxas ro me şer dikir poyst napf WBC napf me jê bir ji oponenta me Meksikan ya Meksikan Meksikan boksör me jê bir ez bûm çempiyon WBC napf North American Federation. Peyra Elî Baloyev di kariyera xwe yê profesyonel boksê de her bilind dibe û sala 2023 an nasnavê çampiyonê cîhanê werdigire. 20 sêseh salê em çûn China de eva tembera WBO Global Fransa ra Cyril Makedi fight bû me jê bir evaya kembera hatê ba min de eva kembera bi kul dunyê cara yêra didaye Next fight pretendent world champion. Ji bo parastina nasnamê xwe yê şampiyoniyê pêwîst bû Alî Baloyev li bajarê Almatayê lêkdanekê taybet li dar bixe. Belam rayedarên vê bajarê ev derfetê jê re neda û ji bo ku niha careke din Elî nasnava xwe şampiyoniyê biparêze û hîn nasnavekê bilindtir bi dest bixe, pêwîstî bi sponsorî û piştgiriyê heye. Qazaxistanê de fight nehiştin men bikin. Pişt hine bû. Jê karî kember ji min hildan. Naka ez dikarim kemberê hildim. Yekê na çar hewa hildim. WBC, WBO, WBA, IBF erê. Pişt lazim e ewa promoterskî, managerskî, sponsorskî ew e pişt. Arzûya herî mezin a Elî Baloyev ew e ku di rîngên cîhanê de alaya Kurdistanê bilind bike. Ez dixwazim herim Kurdistanê ba seroka Kurda bêjim min we hanî ewa kember hanî we re bidim. Ez yek Qazaxistanê me. Kurd hez kim bêmê Kurdistanê ji Kurdistanê derkevim nava Kurdistanê bilind kim bi kul dinyê. Elî xwe pir bi bawer e. Wekî ku ew dibêje şiyana wê heye ku ne tenê kemberê xwe yê WBO Global vegerîne. Lê dikare çend kemberên berztir jî bîne. Kamşedadê Rûdaw, Almata, Qazaxistan. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî.